هر دو وزیرên derve yê welatên Almanya û Urdunê ragihand ku bi dawî hatina şerê Daişê nayê wateya bi dawî hatina terorê û tekezî li ser giringiya berdewamiya karê hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê kirin. Wezîrê derve yê Almanyayê Heiko Maas ragihand ku bi dawî hatina Daişê li Sûriyê nayê wateya rawestandina berdewamiya kar ji bo şerê wê. Maas her wiha diyar kir ku ji navbirina Daişê bo rastiyekî ji ber hewlên navdewletî ji bo ji navbirina rêxistina terorê ku Almanya jî bejdarbûyekî bihêz bû wê hevpeymaniyê de. Maas serbar kir û got ku tevî ragihandina bi dawî hatina Daişê lê rêxistina navborî hîn metirsiya wê ya mezin heye û bêguman karê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê berdewam e. Ji ber hizir û ramanên Daişê hîn nehatine jinavbirin û pêwîst e kar ji bo jinavbirina vê yekê were kirin. Ji aliyê xwe ve jî Urdun pêşwazî li nûçeya bi dawî hatina Daişê li Sûriyê kir. Lê tekezî li ser wê yekê kir ku şikestina rêxistina navborî nayê wateya bi dawî hatina terorê li Sûriye û Iraqê. Wezîrê derve yê Urdunê Eymen Es-Sefedî di daxuyaniyekî de ragihand standina deveran ji çekdarên Daişê nayê wateya ji navbirina wê ji ber ku hîn ew çekdar metirsiyekî wan ya ewlehî û îdeolojî heye û pêwîst e alîkarî û hemahengî hebe ji bo ji navbirina wê. El-Sefedî tekez kir ku ev serkeftin encama karê hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê ye û eşkere kir ku welatê wî berdewam be di şerê terorê de li hemû cîhanê.